Rêxistina Newroz de pêşkeşkirina alîkariyan de bo kesên hejar bi taybetî Kurdên Rojavayê Kurdistanê berdewam e, ku bi dehan cûrên çalakiyan bo zarokên Kurd encam dide. Rêkxirawa Newroz, rêkxiraweke kurdî ya li welatê Almanya, di meha heftan sala 2018-an hatiye damezrandin. Dibin slogana tu cudahî navbera min û te denîne, bi tenê cudahî karê mirovî ye, em kar pêk ve bikin, ji bo alîkariya hejaran kar dike. Rêkxirawa Newroz sewaya cûrên alîkariyan kom dike piştî re diriya xwe ve bo Rojavayê Kurdistanê dişîne da ku hejar û kesên pêwîstiya wan bi alîkariyan heye sûdmend bibin. Ji dema ku rêkxirawa Newroz hatiye damezrandin heta weke îro, çendîn cûrên alîkarî komkirine û gihandine hejaran li Rojavayê Kurdistanê bo numûne pêdiviyên dibistanan. Ez bajarê Dêrikê, bajarek ji bajarê Rojava, em gelekî spasiya cumiya Newroz dikin. El bajarê Bremen, welatê Almanya, servê alîkariya ku milatê me yê Rojava re kirîn. Rastiyev alîkariya hanî alîkarîkî gelekî pîroz e, ji ber milatê me niha demê dibistana û medreseya, gelek feqîr hene, gelek kocber hene, ji wanayê zarokê xwe bidin xwendin û ji wan re defter û qelema bikirin. Fevvê alîkariya hanên û cumiya Newroz me re kirî, me karî em va qirtasiya û va çantaj ware bikirin. Herwiha rêkxirawa kurdî ferq û cudahiyê naxe navbera pêkhateyan de. Alîkariya tevaya hejaran dike û ji tevaya pêkhateyan re. Bo numûne, ev jina ku Biregez Ereb e spasiya rêkxirawa Newroz dike, ji ber ku alîkariya maddî jê re kom kirine. Ana l-mara l-marîdatu s-saratân, îlî kem şehr hanimu s-saratân, û ana hellâ sakine bidîrî û beytê îcar, û ana mara wadaî seyyi û feqîre cidden. ومن أول مرضي ما حد ساعدني إلا جمعية السلام الله يجزاهم كل خير واقفين معاي من أول مرضي مساعديني الله يكثر خيره وهاي المصاري هاي مصاري الجرعة بكرة بدي أخذ جرعة بنقامشني أجابوا لي المصاري كمان كل ما يصير عندي جرعة موعدها قبل بيوم يجيبوا لي المصاري الجرعة الله يكتب أجره ويكتب الميزانات حسناتهم يا رب Rêkxirawa kurdî kel û pelên zivistanî jî bo hejaran li Rojavayê Kurdistanê dişîne. Bo numûne, batanî, doşek, cil û bergan û kursiyan bo kesên kêm endam. Ez gelekî spasiya cumiya Newroz û alîkariya selam servê alîkariya ku me re dikin rastî bi xêra alîkariya we em girada dikirin ji kocbera re û ji feqîra re hûn dibînin heta batanîne, heta li hêfin, heta çerçefin, heta tawleyê televîzyonîne, rastî malbatin tên tiştekê wanîne fe bi alîkariya we em dikarin va girade heşwara bikirin. Biz cumiya Newroz ke alîkariya xelkê Dêrikê ba عربانه نه دم عاقان لو ادره تلافین همه کرد اما آلیکار بو بخوش که سرامه باجاره کلی مرا آلیکار بو وحر عربانه نه براد نه جل نه مستعمل جمال اداره کرد مجی هنگ برادی نه کرن نیر جوانی نه سورو که عکوازه نه براد زارو کانه سورو کجون اینه بداریم Herwiha rêkxirawa Newroz piştevaniya çalakiyên hunerî bo zarokên Kurdên Rojavayê Kurdistanê dike û çendîn çalakî di vî warî de encam dane. Ji ber ku rêkxirawa Newroz karê mirovî dike, tu ferq û cudahiyê naxe navbera pêkhateyan de pêşkeşkirina alîkariyan de bi hemahengî li gele Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ofîsek li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê jê re hate destnîşankirin ku ew jî li taxa muhendisîn nêzîkî mizgefta Macidî ye.